êrişên li ser kilisan, kinişt û mizgeftان tev de ji bîroka serkeftina ideolojiya nicada spî tê ya got li ser medya civakî tê belavkirin. Li ser demê peywendiyên lezgîn bi seranserî cîhanê rakomarên nasyonalizmên spî, civakên renga û kêmaniyên olî dikin armanc di platformên medyaya civakî de. Ji sala 2007 ve êrişên ji hêla rastgirên radîkal di Amerîkada belav bûn. Lêbelê ev bû kêşeyeke cîhanî bi taybetî piştî êrişa New Zealand'a cîhan da berberhengiyeke mezin. Me rastî rê li ber 1.2 milyon vîdyoyan girt û 24 dem ji mêran da em şiyayîn rê li daxistina 300,000 vîdyoyê dî bigirîn. Biryara jinabirina vîdyoyên êrişên bi çekan zelal e. Lêbelê sînorkirin û mirçkirina azadiya axeftinê ji zêdetirî 2 milyar mirov ew gelekî zor û tev li hev e. Hate speech, because it often relies on spoken. Axaftina nefretê anko kindariyê bi piranê axaftin û gotin û tiştekî dîtina bi çav nîne. Bo vê jî gelek caran tespîtkirin ji tespîtkirina propagandaya terorê dijwartir dibe. Navaroka wê taybet e û gelek caran axaftin siyasî an jî nîne neqaş pektin. Make themselves heard on these important issues. Kampanyayê medya civakî parastîne ji aliyê yasayê ve li ser babetên got belav dikin. This is a piece of legislation that really allows the ev internet. qanûna hêyî bi rastî dihêle ku înternet wekî ku em tê digihîn bimîne. Guhartina qanûna hêyî dikare encamên neyênî ji karînerên înternetê li bîne ku vê gavê em bi dilxweşî vê xizmetê bikartînin. Ji ber ku bi guhartina qanûnê kompaniyên wek Facebook, Twitter, YouTube ve ji naverokên tundre berpirs werin dîtin û ev jî wek reaksiyon dikarin bi hezaran kanal û naverok qedexe bikin û ji înternetê rakin. Facebook ticarî rê nedaye nijadperestiya spiyan li ser rûpelên xwe. Lê ji nêzik ve dest bi hilmeteka alîkariya bêfêde kiriye ji bo mirovan dûrî grûpên tund û nijadperestxîne. Me siyasetek berfireh daya dest pê kirin. Ku medhekarî, piştevanî û xweanîna pêşiya nejadperestên spî yên cudaxwaz qedexe bikin. Em wiha dibînin ku vê îdeolojiyê girêdanek bihêz heye ji bo peydakirina tundiyê bi şêweke giştî. Demokratê dibêjin ku helwesta serokê Donald Trumpê di derbarî penaberan de û bûyera 2017 li Charlottesville hiştiye ku asa dijbertî û nijadperestiya spiyan li Amerîka zêdetir bibe. Lê serok ev tişta rid kir. Belê di heftiya bûrî de ji aliyê karbidestekî pilebilind ji bo parastina yasaya Amerîka anî ziman ku nijadperestiya spiyan zêdetir bûye. We assess that it's Em texmîn dikin ew gefeka berdewam bît. threat. This just illustrates part of the problem. Kêşeya gobû li ser YouTubeê di weşana zindî de li ser nijadperestiyê ew bi gobeşê koment û nivîsînê hatibû girtin.